Gelî temaşevana dîsa di vê navberê de dixwazim bên me bîra we bila xêra we bê. Vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bi rastî deh hesabê min e Facebookê hebûn. Yek jê hatiye gilîkirin, şîkayetkirin. Mala Abdullah Kurdî Xelîl a. Ew hatiye ne di bin şîkayetê de di bin gilih de ya. Di wir de weşana zindî ez nikarim bikim. Ev êya Mala Abdullah Kurdî Îslam a niha weşana zindî ku di wir de dikin. Ji ber ku ayetê Quranê ku ez tênime ziman evan kesê kafir ê ku ji Îslamê aciz in şîkayeta hesabê min kirina û gelek cara jî di eleyhiyê min de weşanna dikin û hal û vîdeo min çêkirina di wan vîdeoa de jî ku henekê xwe min kirina. Bi rastî ew vîdeoyê ku tê de henekê xwe min kirina yanî ji min re yanî zêde ne tiştekî mezin e. Çima? Lewra wan însana henekê xwe bi Quranê dikin. Henekê xwe bi Rebbê alemê kirina. Henekê xwe pêxember dikin. Henekê xwe bi Îslamê dikin. Zimandirêjaya Rebbê alemê dikin. Ew Xwedayê ku ev qa nîmet dane me, em ji tinebûnê çêkirina. Zimandirêjaya wî Xwedayî dikin. Henekê xwe bi şerîeta wî dikin. Ma êdî piştî ku bi Rebbê alemê henekê xwe dikin êdî ji min re êdî ku henekê xwe min bikin yan êdî ne tiştek a. Vaya Rebbê wa ye ku wa ji tinebûnê çêkiriye çav û dest û guh û ziman û ling û Tu her tişt nîmet daye we henekê xwe pê dikin. Mayê min min tu tişt nedaye we henekê xwe min bikin ne tiştek e yanî normal e. Lê belê ji ber ku ez jî ayetê Xwedê Teala ez tênim ez behsa dalaleta we û kufra we dikim ez behsa ayetê Quranê dikim ne li hesabê we tê ez gilî kirima ez şikayet kirima ez jî dixwazim ku hûn vê weşanê parve bikin û di binî de yoruma binivîsênin şîroveya bikin û biecibênin ku înşallah ew şikayetê wana betal bibin. Lê belê wan kesa gotin ku qey em ê wî bidine sekinandin. Êdî wê bihesênê na. Xwedê Teala wilo kir ku êdî bi sebeb wa ava ev çend weşan in em dikin û çend mijar in lêkolîn û araştirme û teftêş bi sebeb wê bûne wesîle ku êdî min di Quranê de min kir. Niha jî yaw dibê ma çima hema behsa kafira dikê. Dibê kafir. Dibê nebêje kafir, bê xeyrê muslim. Tamam, xeyrê muslim. Ê ku ne musliman bê êdî navê wî çi ye? Kafir a. Ew kîtaba ku em îman û baweriyê pê pê tênin, îro teftêşa ku di navbera saetekê de min lê kiriya, li gor bi qasî teftêşa ku min di nava vê saetê de lê kiriya, behsa kafir a. Xwedê Teala çend cara di vê Quranê de behsa kafira dike. 345 cara Xwedê Teala behsa kafirbûnê û kafira dike. Kafir yanî ê ku red dikin, înkar dikin, qebûl nakin. Ê ku vê şerîeta Xweda, vê heqîqeta ku ji cem Xwedê hatiye red dikin, înkar dikin, qebûl nakin. Xwedê Teala di 345 devera de bi qasî ku min teftêş kiriya. Ha dibe ku zêdetir jî hebe, yanî teftêş û lêkolîna ku min lê kirî di navbera saetekê de, di ji navbera mexribê û eşayê min lêkolînek kir. Ev ser 345 devera ve bûm ku Xwedê Teala behsa kafira dike. Kafir, ê ku red û înkar dikin. Xwedê Teala 27 devera de behsa munafiqa dike. Munafiq ew jî kafir in, lê belê ê ku kufra xwe diveşêrin. Yanî bi devê xwe ji pêr mislimanan ve dibê elhemdulillah em jî misliman in, înşallah maşallah dibêjin. Lê belê di nava xwe de kafir in. Di 203 devera de Xwedê Teala behsa muşrika dike. Muşrik. Muşrik ew jî kafir in. Yê got êdî şirîka ji Xuda re çêdikin. Erê baweriya wa bi Xuda heye, baweriya wa bi hebûna Xudê heye, lê belê qanûna Xudê qebûl nakin, şerîeta Xuda qebûl nakin, Rebbîtiya Allah, îlahtiya wî qebûl nakin, hinek Reb ne din, îlah ne din ji xwe re çêdikin. Ji wan re jî tê gotin muşrik. Dîse kafir in, muşrik in. 203 devera de Xwedê Teala behsa muşrika û şirkê dike. 345 devera de Xwedê Teala behsa kafirbûnê û kafira dike û di 27 devera de Xwedê Teala behsa munafiqa dike. Deka êdî hesê bike bê bû çiqas. Yaw Rebbê alemê. Hin yanî di kîtaba wî serî heya binî hema serê ayetekê de ayeta îllah yan behsa kufrê dike ya behsa îmanê dike ya behsa munafiqa dike yan behsa şirkê dike yan behsa muşrika dike ya behsa zulmê dike yan behsa zalima dike behsa gunehkara dike behsa ê ji rê derketiya dike behsa fasiqa dike. Ya piştî ku Rebbê alemê gotiye çima em nebêjin? Yanî ji bo çi em nebêjin? Wala ji bo ku hinek rehetsiz dibin, aciz dibin, em wilo nebêjin. Ya tu aciz dibê biba, Rebbê me ku got em jî em ê bêjin. Em mînakekê bidin. Ji ber ku em mesele jî werê fêhmê em mînakekê bidin. Ev teftêşa ku îro, ev weşana zindî, ev sohbeta ku ez îro dikim, kî bû sebeb? Ewan kesê ku vîdeoyê di eleyhiyê min de çêkirine û henekê xwe bi min dikirin û hesabê min şikayet kirine, ew bûne sebebê ku ez îro min ev teftêş, ev lêkolîn min di Quranê de kir, bû sebebê ku êdî bêhtir min Quran min nas kir, bêhtir ez elimîm ka di Quranê de çend caran Xwe Teala behsa kafira kiriye, behsa muşrika kiriye, behsa munafiqa kiriye û va êdî înşallah ez ê ji we re jî bêjim. Yanî Xwedê Teala pîlanê kafira li wa divegerênê. Wa pîlan kir, wa got qey ez ê hesim, ez ê hesênim, ez ê dengê xwe nekim. Xwedê Teala kir got îdî bêhtir ayeta Quranê îdî bela bibe û were gotin. Ma xwediyê vî dînî ne ez im ne ew e ne filan kes e, xwediyê vî dînî Allah e. Gava Xwedê Teala bixwaze yê wî vî dînê xwe li ser destê kafirekî jî wê bike hakim wê pêş ve bibe. Wê alîkariya dînê xwe bi destê kafirekî jî bikê. Yanî çawa wê xwe teala bi destê kafirekî wê alîkariya dînê xwe bikê? Yanî avan kafira wê di eleyhiyê îslamê de wê propagandana bêbextîna û îftîrana wê bikin. Wê bi em ê dek û dolab û pîlana li îslamê çêkin. Wê xwe teala wa pîlanê wa li wa qulibênê. Lewra Rebbê alemê dibê Innehum yekîdûne keyden we ekîdû keyden. Ewana dek û dolaba çêdikin, pîlana di eleyhiyê dînê min de çêdikin, lê we ekîdû keyden, ez jî pîlana çêdikim, ez pîlanê wa yanî pûç derdixim. Ez dikim ku pîlanê wa li wa diqulibin. Davka ku ew çêdikin dikevine davka xwe de. Yanî bi Xuda re herb û mucadele nayê kirin. Kî bi Xuda re herb û mucadele û bi dînê Xudê re herb û mucadelê bike, ê di xisarê de ew in, ne ti kesî dî ye, ne Xuda ye.